Eve Mûsila kevn e, bi sedan xaniyên cuhiya lê têne dîtin û beşekê ji wan xanoyan kavil û wêran bûyne û beşek wek xwe mayne û asewarên cuya pê ve diyar in, wekû stêra Dawidî û nexşê li ser dergeh û penceran. Li ser demê çekdarên DAIŞ ev xanûye wekû zîndan hatine bikaranîn, ji ber ku ew di ewê baweriyê de bûn firokên hevpeymanan evan xanûya nakene armanc. Ev male beriya pitirî mehekê hinde cuhiyan seredana wê kir û hêzeka pêşmergan di gel da bû. Demê ji trombêlên xwe dabezîn gotine min were di gel me de be ji ber ku tu kurê evî taxî heta em li evan xaniya binêrîn ewên kavil û wêran bûn û gotine min ev xaniyeyê cuhiyan e. Ev ca ewan dest bi wênekirina nexşê li ser dîwarî kir û xanî hemî wêne kir gotine me eve mêjû û keltûra me ye. Eve destê DAIŞ'ê dabû û zorbeyî evan xaniyan zîndan bûn, her wisa baregayên DAIŞ'ê bûn. Heta nûka şînwarên cûhiyan hene her wisa yên Krîstiyanan lê binêre eve xaça û stêra şeşgoşe ye wata stêra cûhiyan e Ev ca ev şînware ji bo cûhiyan vedegerêt. Giring e ev xaniye bihêne parastin û nabêt her westa bin fire bihêne avakirin û nûjenkirin li ser nexşê berê. Fermangeha şînwarî li Mosilê plan danaye ku xanûyên cuhiya û kiristiyanan bihêne avakirin û li ser nexşê kevn wekû cihên şînwarî bihêne parastin. Belê heta nûke bi kiryar ev kare nehatiye kirin. Bi fermaneke taybet ji Wezîrê Rewşenbîrî û Fermangeha Giştî ya Şînewaran û bi hevkariya digel dezgeh û rêxrawên navnetewî û her wisa zankoyên cîhanê û Yekîtiya Ewropa, ew xanî dê bikevine çarçowa projeyan û dest bi avakirin û nûjenkirina wan dê bête kirin û dê bibin cihên şînewar û geştyarî li Musula kevin. Her wekû mêjûnas diyar dikin ku cihî yekem kes bûn piştî împeratoriya Aşûrî li Mûsilê akincî bûyne û li taxê Egêdat û taxê cihîyan ku dibêjinê taxê Ehmedî ye û bi sedan xanî ava kirîne li ser nexşê du qat û sê qat û destxetê xwe li ser dergeh û pencerên wan dirust kirîne û selmandiye ku li ser demê kevn ew xwediyên evî bajarî bûn. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.